me de endama çand û hunera dixidime. Wekû tevgera çand û hîlala zêrîn em piştgirî ji bo hêza xwe jin, ji bo YPJ em wekî konsertekî wekî hûn dibînin rengî şahî ji bo ku em zanibin hêza jin Heya niha çi qazanc kiriye? Heya niha çi pêşketin di îrada jin de çêkiriye? Jina ku hîro leşker e, jina ku hîro şorişger e, jina ku hîro hunermend e, jina ku hîro di şorişê de xwe îfade kir, jina ku ruxmê heya niha jî ber xwe dê ku ji bo keda xwe, keda vî gelî, keda tevahî jin, keda ew jinên şehîd ku hîro dişopînê ye. Hîro jin bi mîrasê jin de çito tê girêdan e. Ji bo ku em destekê bidin hêza xwe yê leşkerî, em wekî konsêrtekî wekû Tevgera Çand û Hîlala Zêrîn em dar dixin ji bo ku em zanibin hêza jin heya kur têrê dike ku tekoşîn bike, tekoşîna azadiyê, tekoşîna ku mîrasê jin biparêze. Ji bo wê em piştgirî didin YPJ, em wekî şahiyekê li dar dixin, destek didin wan, hêzê wan ji gel têr û fêr bûye. Em jî bi wan xwe dibînin û serkeftin ya jin bê. Bijî berxwedana jin, bijî berxwedana jin. A niha jî li ser navê Yekîneyên Parastina Jin, YPJ, em heval Dilbirîn dawetî axaftinê dikin. Destpêkê de em va şaya ku kedekî ber ve hatî dayîn, em diyarî malbatê xwe şehîdan dikin. Bi festîvala ku destekdayîna YPJ ev bi gelê me yê bi rûmet, em jî sozê xwe pêk tînin ku em ê heyanî dawê parastina vî gelî bikin. Ji ber ku me gelek qehremanê xwe hêja dan. Zarokê vî gelî xwe ber ve axê ve kirin feda. Ji ber we çendê jî em rê hevalê wan in. Heyanî dawê em ê xwedî li riya wan derê. Ji ber ku dayikê me ku rondikê xwe li ser goristanê şehîdan dibarandin, em jî di vê hêzê de ne û di vê bawerê de ne em ê layiqî wan rondikê dayikê xwe derkevin. Ji ber we jî kes nikane hêza YPJ bêje ku hêzekî ne rewa ye. Heger hîro gelê me ku hêzê YPJ ji bona xwe hêzekî parastin û garantî dibîne, wekî di îdine çi bibêjin wê me bandor neke. Li ser mîrasê şîranan, Dijleyan, Birîtan û Sakînan YPJ xwe ava kir. YPJ tenê ne hêzekî leşkerî ye. YPJ hêzekî birdozî ye, hêzekî civakî ye û asta ku demokratî û netewa gelan ku bi hev re jiyan bike, ku kanibe rehet hemû mikewnat hev re jiyan bikin, YPJ pêşengtiya wê dike. Heger welatekî jin di asta biryarê de, di artêşê de, di hemû kar û xebatê civak xwe ser ve rê ve dibe nebe, ew welat ne demokratîk e. Bi tek cinsekî, bi tek zîhniyeteke demokratî welatan pêş nakeve. Demokratî di welatan de nê avakirin. Em xwedê tecrûbê bi salan in. Ne mimkun e ku em wekî hêzê YPJ ji artêşê kêlekê jî dûr bikevin. Ji ber ku em gihiştine vê heqîqetê. Ji ber ku em di vê zanistiyê de ne. Hîro Rojhilata Navîn tev de dikelê. Civakekê mimkun e bê parastin bîbinê. Hîro yek ferd bi lehî bê parastin bîbine we nizanibe kijan di kêliyan de çi were serê wî. Hele civakekê tu çawa bê parastin bîrinî? Ev ya ne mimkun e em gelê xwe bê parastin bîrinin. Tirsekî mezin dilê her kesî de heye ku çawa jin pêşengtiya artêşê dike. Ji ber ku ev însanê hezkirina xwe ji mirovatî û civakê re tune ne. Dixwazin dîsa civakê wekî zîndanekî servekirî bêlînin. Lê ev gelê ku hîro pêş ketiye zanistî li ser felsefa Rêber. Ji ber ku zarokê vî gelî çeperan dane. Zarokê vî gelî xwîna xwe rijandin. Ku Kobanê pêşengtiya wê kir xwe kire mertal, em bawer in di hemû pêvajoyan de jî keda gelê Kobanê wê nê ji bîr kirin. Ji ber wê jî ku em kanibin va zîhniyeta desthilatdar ku yek cezê esas digire bi tekoşîna YPJ wê va bi alîkî bibe. Gerek gelê me jî vê baş bizanibe. YPJ mezinkirin zîhniyeta desthilatdarî xwe jê rêzgarkirin e. Ev heqîqetek e. Çima ewqasa ji hesabê YPJ dikin? Çima YPJ ewqasa pêşiya xwe asteng dînin? Ji ber ku rî wan ê heqîqetê dernekeve ortê. Di bin maskan de xwe veşêrin. Ji ber wê çendê daxwazin YPJ fermî wekî artêşek were pênasekirin. Navê min Şîrîn Ararat e, endama Tevgera Hîlala Zêrîn ya Kantona Kobanê me. Ji xwe wekî hûn dizanin hîro me konserek ji bona YPJ'ê li dar xistiye, Tevgera Hîlala Zêrîn û Tevgera Çand Hunerê. Ev konser ji bo piştgiriya YPJ. Bi rastî hûn dizanin YPJ di Şoreşa Rojava de roleke pir girîng lîst, her wiha di Şoreşa Cîhanê de jî roleke mezin lîst. Bi sîleh çi di aliyê fikrî çi di aliyê felsefeyî de li kêlekî em bêjin cebhan cî xwe digirtin. Em jî wekî kesên ku em bêjin strana dibêjin, hunermendên Kurd me xwest em wekî piştgirî bidine YPJ'ê ku da ku ew zanibin ku em li kêlek wan in çi di aliyê em bêjin fikrî de be çi di aliyê leşkerî de be. Bi rastî YPJ ji me re tiştekî pir cuda ye ji ber ku hêzeke jin e taybet e ku em bêjin rola parastina jinê re dibe yekîneyên parastina jin. Ew jî em bêjin ji Ji fikr û felsefa Rêber Apo hatiye ku jina azad, jina ku ewqasî ked li Rojhilata Navîn da û bi pêş ket û niha jî cî xwe di şoreşê de digire.